Gücümüz dağıldı, birliğimiz bozuldu. Tüm bunlarla birlikte Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Pêxemberê me dibê alametê îmanê sisê ne. Hiskirina Xweda, pêxemberê Xweda hiskirina mümina ye. Wexta ku meriv ji Xweda his bike, ji pêxember his bike, ji mümina his bike, alametê ku meriv mümin e. Û alametê çara jî meriv nexoze, meriv jî nexoze bikeve kufrê, çawa ku meriv naxoze bikeve agirê. Yekî ku mesela ji van şerta tê de hebe, înşallah ew mümin e. Îro mesela alametê îmanê, alametê kufrê di Îsraîl de, di Amerîka de zahir bûye. Îsraîl misilmana dikuje. Mesela sebiya dikuje, pîreka dikuje, sêfîla dikuje, ehlê camiya dikuje, ehlê medresa, ehlê xestexana dikuje. Xwedê Teala dibê wele tecidenne eşedden nasi adaweten lillezîne amenu el yehude. Hûn ê mewcûd bibin ku en êk şîddetlî neyarê ehlê îmanê ye ne yehûdî ne. Yekî ku ji yehûdiya hez bike ew li mêj bike, rojî bikire, hez bike, zekat bike, li mêja wî qebûl nabe, roja wî qebûl nabe, heca wî qebûl nabe. Çimkî Yehûdî en êk şîddetlî neyartiya îmanê, neyartiya ehlê îmanê, neyartiya îslamê dikin Yehûdî ne. Pêxemberê me aleyhî selatû weselam dibê di axirê zeman de ew ê Yehûdî bibin tabi'ê Deccal, ew ê Misilman jî bibin tabi'ê Hezretî Îsa, ew ê Deccal û etba'ê Deccal bikujin û ew ê bi wî hawayî herin cehennemê. Yanê Yehûdî Misilman nabe. Ana Xiristiyan Xiristiyan Xwedê Teala ji Yehûdiya re dibê xeyrîl mexdûbî aleyhim weleddallîn amîn. Ya Rebî tu hîdayeta me bikî bal sîrata misteqîm ve sîratellezîne en'amte aleyhim rêya wan kesê ku te qencî û nîmet li wan kiriye xeyrîl mexdûbî aleyhim ne wan kesê ku te xezeba xwe li wan kiriye ku Yehûdî ne. Yehûdî bîlerek dizanin ku ev Îslam heq e, pêxemberê Xweda heq e, ev Quran heq e jî înadê dikin, neyartî dikin. û mesela neyartiya îslamê dikin. Ê xiristiyana çûne dalaletê rê hunda kirine loma ji xiristiyana yek heba carna hinkî misilman dibin li axirê zeman da jî dibê ew ê tev misilman bibin. Lakîn yehûdî kufra wan înadî ye misilman nabin neyartiya misilmana dikin loma sebiya Pîreka, sêfîla, ehlê xestexana, ehlê camiya, ehlê medresa dikujin. Yanê yekî ku neyartiya Yehûdiya bike elametê ku ew ehlê îmanê. Yekî ku ji Yehûdiya hez bike, ji Xiristiyana hez bike elametê ku ew ji Îslamê ew qetiya yanê. Evana ji bo xatirê mihebbeta Xweda û pêxemberê Xweda. Vana ji bo xatirê ku em mihebbeta Xweda, pêxemberê Xweda, mihebbeta misilmana bi însana bidin hînkirin, em vê toplantiyê dikin ji bo xatirê ku Xweda ji bîr nekin, pêxemberê Xweda ji bîr nekin û mumina ji bîr nekin, Xweda me çêkiriye. Xweda go daye me, çav daye me, eqil daye me, ziman daye me, dest daye me, nig daye me. Em ji Xweda hez nekin em ê ji kê hez bikin? Ê ku Xweda bi me daye naskirin pêxember e, Hezretî Muhammed e. Hezretî Muhammed gotiye Xweda we çêkiriye, Xweda eqil daye we, Xweda çav daye we, Xweda go daye we, Xweda ziman daye we, Xweda ruh daye we. Ji ber wî hawayî em di binî minneta Xweda û pêxember de ne heta qiyametê ger em Xweda û pêxember û mesela emrê wan ji bîr nekin dû emrê wan em herin. Ji bo xatirê mihebbeta pêxember, ji bo xatirê ku mesela pêxember şefaetçiyê me be roja qiyametê em vê toplantiyê dikin. Pêxember aleyhîsselatu weselam ê ku ser mihebbeta pêxember bimire, pêxember şefaeta wî dike roja qiyametê. Bizler derin gaflet uykusuna daldık. Dünyanın aldatıcı cazibesi.